Em wekû polîs erkê me yê diyar e zêdebarî peydakirina aramiyê, cêbecêkarên yasayî ne û her fermaneka desteserkirinê ji dadgehên parêzgeha Duhokê û yên Herêma Kurdistanê û Iraqê derbiçîtin, em êkser bi cih tînîn. Di vî çarçoveyê de piştî fermana destserkirinê şeş caran bo tometbar Ferhad Îsa Saleh derketî ji dadgehên Zaxo û Duhokê ku jiyê wî 37 sal in. Ku yek ji wan fermanan fermanên girtinê ew bûye ku teqe li polîsan kiribû berî maweyekî ku karmendekî polîsên me li qeza Zaxo birîndar kiribû û tawaneka diya mezin jî kida her yê daxwazkirî bû û her wisa çend kêşeyên dî yên gefkirinê li bingehên polîsên Zaxo kiriye û anku yanî şeş dawe li ser vî tometbarî bûn. Piştî çendîn caran ji layê bingehên polîsên Delal û Bêdarê û her wisa rêveberiya tundûtîjiyê ku li wêrî jî yanî skalayekê li ser bû yanî fermanên girtinê şeş caran bû derket bûn lê evî tometbarî xwe ra dest nedikir û li Zaxo û hat û çû. Li Zaxo li hember efserên vekolînê amade nebû hindî yanî daxwaz jê hate kirin. Li şeva borî li demjimêr 12 û nîvê piştî xirvekirina pêzanînan ji layê Bawerpêkiriyên Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê ve cihê wî hate destnîşankirin. Êkser biryara cenabê Rêveberê Polîsên Parêzgeha Duhokê Emî Şe'lan Ehmed, mefrezeka polîsên parastina çalakiyên medenî bi serperiştiya çend efseran hate pêkînan û bizavên destserkirina evî tometbarî kirin ku cihê wî jî li cada Girşînî li Panzîxana bawer bû. Ji lê evî tometbarî xwe radestî polîsane kir û polîsan ew dorpêç kir anku hate tewaqkirin ji lê polîsên parastina çalakiyên medenî yên Duhokê û yên Zaxo ve. Lê polîsê xwe radest nekir û li destpêkê ewî teqel efser û polîsên me kir û di encam de Efserekî me Pila Miqedim ku Miqedim Şivan Hacî rêveberê beşê polîsên parastina çalakiyên medenî li Duhokê bi sextî birîndar kir û ku heta nûke jî rewşa wî ya cêgîr nîne û yê li nexweşxanê ve. Vê teqekirinê de piştî ev efserê me hatiye birîndarkirin bi sextî ev tometbare jî bi gulekê yanî jiyana xwe ji dest daye. Ev hatiye pêş yanî me divê dibêjin ku Bi rastî me pê xweş nebûye û cihê dilgiraniya me bûye ku efserekî me bi sextî hatiye birîndarkirin, pila miqedim û her wisa evî tometbarî jî giyanê xwe ji dest daye. Bo zanîn yanî rojane fermanên girtinê ji dadgehê derdikevin bo tometbaran û tometbar xwe radest dikin yanî gelek cara tometên mastir dibîtin hebin, tometbar bi asanî xwe radestî polîsa dikin û Pirêzgirtin serederî digel tometbara tête kirin lê vî tometbarî xwe radest nekir û ew çêbû ya çêbûy. Bo zanîn di nava trombêla evî tometbarî de komeka çekî hebû ji wana sê çekên demance û NATOyek û kilaşinkofek û her wisa çekekê nêçîrê anku cifte û her wisa qenasek jî trombêla evî tometbarî de hebûye û Her wisa du romane jî di nava trombêla vî de hebûyne û gel çend parçeyên kerestên bêhoşker jî di nav trombêla evî tometbarî de hebûn. Her bo zanîn ev tometbarê ku şivêdî di vê operasyonê de giyanê xwe ji dest day, berî nokeyê dadgehkirî bû, 15 salan li çaksaziya mezin a li Zirka ku li ser madên 393 û 412 ev tometbare yê dadgehkirî bû. Li vêrê me divêt em wekû Rêveberiya Polîsên Parêzgeha Duhokê bo wehemiya bideyne diyarkirin ku em rêkê nadeyn kes ev aramiya berqerar li parêzgeha Duhokê têk bidet û hemî hewl û bizavan dikeyn da ku her fermaneka girtinê ji dadgehê derkevîtin ku bi zêtirîn dem tometbar bihête destserkirin û bihête rewanekirin bo dadgehê û kes nebîte egerê têkdan û pişêwiyê di nav parêzgeha Duhokê de.